Dema ku di sedsala duwanzdehan û destpêka sedsala sêzdehan de li Ewropayê Rênesans hîn dest pê nekiribû, li herêma Cizîra Botan û Amedê zanyarekî mezin bi navê İsmaîl al-Cezarî el-Cizîrî bi dahênanên xwe re sînorên aqilê mirovahiyê berfireh dikirin. El-Cizîriyê ku di navbera salên 1336 û 1206 de jiyaye, ne tenê fîzîkzanek bû. Ew yekemîn kes e ku mekanîka hîdrolîk wate bi hêza avê û otomasyonê an ku pergalên bixweber bi hev re girêda û bû damezrînerê felsefeya robotîkê ya nûjen. Jiyan û hawirdora siyasî û çandî el-Cizîrî di sala 1136 de li Cizîrê jidayîk bû. Cizîra Ibn Omer di wê serdemê de wekî navendeke giring a parastin, aborî û zanyariyê ya li ser çemê Dicleyê dihat naskirin. Di sedsala duwanzdehan de mîrektiya Artuqiyan ku li herêma Amed, Mêrdîn û Cizîrê serdest bûn piştgiriyeke pir mezin dida huner, mîmarî û zanistê. El-Cizîrî di hawirdoreke wisa de perwerdehiya xwe ya medreseyê ya li ser fîzîk, bîrkarî û geometriyê temam kir. Zanyariya wî ya pratîk, jêhatîbûna wî ya di çêkirina amûran de bala qesra Artuqiyan kişand. Ew wekî serendezyar hate vexwendin bo, qesra Mîrê li Amedê û li wir 25 salan dibin sîha sê mîrên Artuqiyan de xizmeteke mezin kir. Qesra Mîr a li Keleha Amedê bûbû navenda xebatên wî ku li wir wî dest bi sêwirandin û çêkirina makîneyên herî tev li hev kir. Dabeşkirina kitab fî Marifat al-Hiyal al-Handasiya pirtûka el-Cizîrî ne tenê rêzeke ji nexşeyan, ew ansîklopêdîya endezyariyê ya serdemê ye. Pirtûk bi awayekî pir sîstematîk dabeşî şeş beşan dibe û di her beşê de amûrên taybet bi hûrgulî hatine ravekirin. Katelên avê û mûmê demjimêr. Di vê beşê de demjimêrên ku bi herikîna avê û bi helandina mûmê demê dipîvin hene. Firaq û qedehên şahiyê, amûrên otomatîk ên ji bo civîn û şahiyên qesrê, mîna qedehên ku gava tîje dibin, bi xweber vala dibin. Amûrên destnimêjê û xwîngirtinê, robotên ku avê ji bo destnimêjê dirijînin û tasên taybet ên ku ji bo bijîşkan mîqdara xwîna hildatî dipîvin. Şirikên avê, şirikên ku bi herikîna avê û bêyî tu hêza motorê, her sibe an her demjimêr şiklê herikîna xwe mîna şiklê kulîlk, sîwan an deryayê diguherînin. Pompeyên avê, amûrên ku avê ji rûbar û bîran ber bi astên bilind vedikşînin. Amûrên cuda, sîstemên kilîtkirinê yên bi şîfreyên herfî, deriyên tûncîn ên mezin û amûrên pîvandina geometrîk, teknîkên mekanîkî û bingeha endezyariya nûjen zanyariya el-Cizîrî ya di warê mekanîkê de gelek nûbûn anîn ku îro jî di pîşesaziyê de wekî pîvanên bingehîn têne bikaranîn. Crankshaft, ev dahênana wî ya herî mezin tê qebûlkirin. Di motorên îro de pîston tevdigerin û vê tevgera rasterast vediguherînin tevgera dorhêlî û zivirîna tekeran. El-Cizîrî di sedsala duwanzdehan de bi riya crankshaftê ev sîstem bi serkeftî bikar anî. Çerxên dirandiyên beşan, wî çerxên ku tenê li ser beşekî, wan diran hene çêkirin, da ku karibe tevgera makîneyan di demên diyarkirî de bide rawestandin û dîsa bide destpêkirin. Sîstema hevsengkirîna avê, ji bo ku saetên wî her tim wekev bixebitin, divîya bû zexta avê neyê guhertin. El-Cizîrî bi riya gogên tûncîn ên ku li ser avê hildikişiyan, sîstemeke kontrolê ya fîdbekê çêkir ku asta avê her tim dî yek astê de bihêle.
ev bingeha sîbernetîkê ye. Robotên otomatîk ên navdar ji bo nifşên îro, beşên herî balkêş ên karên El Cizîrî robotên wî yên otomatîk in. Robotê destnimêjê, ev robot bi şiklê xizmetkarekî hatibû sêwirandin. Gava ku mîr destê xwe dirêjî tasê dikir, robot bi xweber av li ser destê wî dirijand, piştre gava av dikediya. Bi destê xwe yê din pêşgîrek yan destmalek dirêjî mîr dikirda ku destê xwe ziwa bike. Robotên muzîkjen li ser belemekê çar robotên ku amûrên muzîkê lê dixin hatibûn rûniştandin. Ew ji bo şahiya mêvanên mîr di hewza Qesrê de dihatin lîstandin. Ev robot bi hêza avê û bi sîstema çerxa pîneyî dihatin bernamekirin ku her carê rîtma muzîka xwe biguherînin. Sayetên astronomîk ên mezin sayetên El Cizîrî ne tenê demê, lê her wiha tevgerên asîmanan jî nîşan didan, sayeta fîl. Ev saet nîşaneya aştiyeke çandî ya gerdûnî bû. Di sêwirandina wê de fîgurên çandên cuda hebûn. Fîl çanda Hindistanê, ejdeha çanda Çînê, simir fîgurê mîtolojîkê Misrê û fîgurên dîrokî yên çanda İslamî. Ev saet bi sîstema fîzîka avê û ketina gogan re di her nîv saetê de deng û tevgerên cuda derdixistin. Sayeta Kel Amede, ev sayeta astronomîka pir mezin, li deriyê Qesrê hatibû rûniştandin. Wê sayetê tevgerên roj, heyv û nîşanên stêrnasî û bircan di asîmên de nîşan didan. El Cizîrî nîşan dide ku herêma Cizîr û Amedê di sedsala duwanzdehan de ne tenê cihê dîn, şer û helbestê bû, di heman demê de navenda herî pêşketiya fîzîk û teknolojiyê ya cîhanê bû. Ev zanyarê Kurdistanî bi xebatên xwe yên ku bûn bingeha pîşesaziya îro, di her rûpela dîroka zanistê de xwedî rêz û rûmeteke mezîn e. Ji bo xwendekarên Kurdî, famkirina berhem û jiyana wî pêngaveke pir giranbiha ye di warê pêşxistina zimanê zanistî de.